Hûn bi xêr hatin? Serçava Dembaş. Serçava. Na têkildarî konferansê amadekariyê wê dawî çîne ji bo armanca vê konferansê hûn dikarin çi ji me re bêjin? Ya rastî yani amadekariyên dawî em çê dikin li hajî em li dervayînin ji bo amadekariyê salon û ji bo mêvanên ku bihatin em pêra bi wan re alaqadarin. Yani hûn jî zanin li pirsgekê Kurd êdî pirsgekekî ne pirsekekî giştî ye. Yani temamê welatên li wan pirsgeke ji bo ku çareser bibe têkildarin, alaqadarin û heman demê de piştgirî jî didin vê mesele û bi esas bi taybetî jî bi fikir û ramanên bi birdoziyên birêzojala bi cîhanê de dengek vedan. Di her aliyê cîhanê de tu diçî yani yên ku li aliyên demokrat, sosyalîst bir şeklekî fikr û ramanên birêzocalan dişopînin û heman demê de jî ji bo azadiya birêzocalan jî demek dirêjekî kampanyayekî navnetê jî dimeştin. Yani êdî aslında çawa ku bi rojhilata navîn êdî pirsgekê Kurd tu dikarî bêjî tenê welateke alaqadar dike ji bo êdî tu dikarî bêjî tenê rojhilata navîn jî alaqadar dike. Temamê cîhanê êdî pêr alaqadarin. Em jî niha dixwazin bi proseyek li Türkiye tê meşandin proseya aşîtî û civaka demokratîk em dixwazin bi hêzên navnetewî ra dostên me ra yên ku ceribandinên wan re yên ku li welatên xwe de li ser aşîtî demokrasî û yani demokrasiya civakek kar û qebat meşandî em dixwazin bi ceribandinên wan sûdek bigrin. Yani herkes dizane ji bo Kurda başûrê Afrika yani ceribandinên Nelson Mandela pir giringin. Yani me ceribandinên Sinn Féin û heman demê de ceribandinên İrlanda pêvajoyê wan ji bo me pir giring in û mînakên dîrokî ne jî. Yê Baska yê Katalan jî ji bo me yani çawa dibêjin mînakek dîrokîn. Niha jî em dixwazin wan mînakan bi hevdûre nîqaş bikin. Em li vê proseyê me çawa bê meşandin, em kîjan aliyê de baldar bin, yan jî ji bo demokrat bûyînê Tirkiye em ê jiyanekî hevpar yani pêşerojekî hevpar em ê çawa ava bikin. Em dixwazin li ser wan nîqaş bikin. Ya esas li alaqayekî tevlîbûnekî pir xurt jî heye. Dema ku niha em ketin hûn zanin pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk êdî em dikarin bêjin qonaxa duyemîn dest pê kiriye. Li vê qonaqê de ev konferans ji bo ku pêvajo hîn xurttir, hîn bihêztir, hîn bi dengê ku bi cîhanê bibîyîne ji bo wê jî yani em kar û qebat dimeşînin. Baş ji bo mêvanan mêvanên ku wê tevlî konferansê bibin yani hemû wê karibin derbasî Tirkiyeyê bibin di vî warî de rewşa dawî çi ye? Ya mixabin ji bo İlham Mehmet ve li ser telekonferansê wê tevlî be lê mêvanên me êdîn piraniyê wan êdî gihaştine li Tirkiyeyê em sibê ser sibê dest bi konferansê bikin heta niha ji bo hatina wan tu astengiyek çê nebûye. Baş ji bo yani ji Başûrê Kurdistanê ji Rojhilatê Kurdistanê tu kes tevlî dibe gelo? Li Başûrê Kurdistan tevlîbûn heye mêvanên me jî hatine ji bo konferansê. Taybetiyek li vê konferansê cara yekemê Kurdên Kazakistanê jî tevlîbûnek heye. Du mêvanên me hene her du jî hatine liha li Tirkiye'nin em li İstanbulê bihevranin. Lê mixabin ji bo Rojhilat Kemasiyekê ye mêvanên me li wê derê ji li ber şert û mercan bi derfetên xwe nikaribin were. Lê mêvanên me yên ku xelata Nobel standine
به جودی ویلیامز لسر زومه و تبلیغ به آمریکایی تبلیغ ل روزنامه‌گر یمنی پیامک شاندیه دیسا شیرین عبادی پیامک به ویدیو پیام شاندیه ام سبی لکنفرانس پیام وانجی پار بکن یه کو خالات نوبه استندن پیام وانجی برا بکن یادن جی مثلا باشور آفریقای میوانن مه دیسا باشور میوانن مه هندستان هه دیسا میوانن مه لمصر هنه yani tevlibuneki le çar aliye cihan le İtalya, le Fransa, le Almanya, le İngilizistan, le çar aliye cihane mevanen me ve hebe em behevra civaka aşiti ve demokratik nikaş bakın. باش ji bo bi taybet İlham Ahmed hat gotin dem partî wenek xebata bimeşîne di aliyê îdarî de hukukî de di vî warî de tu bersivek ji we re hat yan jî bersiv bi çi awayî hat gelo Yani mıxabın ve tevlibunek li ser zume pek bir. Yani hatine ve fiziki mıxabın hat aslen kirin. baş e yani herî dawî hûn li bendêne ji vê konferansê encamnameyeke bi çi awayî derkeve Yani ligor nikaşan hemen camnamek konferansı me aşkara bakın. Yani roja davi piştiniro encamnamek li ser konferansı beveşandın. Elbet nikaşı konferans ev emcamname ve diğer bike le aliye namnetevi de dosten me internasyonel ra jbo pevajo ki xebatek ku bi tamamı cihanede ji bo azadiya Kurda ji bo aşitiyekî mayînde bi taybet ji bo azadiya Birêzocalan kar û xebatek em bawerin li piştî vê konferansê jî bi derkeve hole. baş e yani di vê konferansê de gelo tu peyameke girêdayê rêber apo wan em ê karibe bibînin yan Ew jî bira bibe sürpriz. baş herî dawî tiştekî hûn dixwazin bêje bi hebin em wê jî bigirin em xatir jî bixwazin Zor spas dem baş alaqayê wê. baş e Ebru Gunay cîgira hevserokatiya giştiya dem partiya em spasiya we dikin û ev agahî me re par vekirin